Çi anî, keçik yan lawik? Pirsek gelek malbat li ser radiwestiyan û dayik pê kêm dikirin. Lê niha têgihiştinek di nav civakê de çêbûye û nerîna wê hatiye guhertin. Ji bo vê yekê hevkara min Bêrîvan Eîdê daket kolanê bajarê Amûdê û nerîna xelkê li ser vê mijarê stend. Ê me taban sê keçikê me hene û ez ti ferqê nabînim di orta keç û law de yanî. Bilaks ez kêfa min ji keçikar bêtir tê û wextê ku lawik jî hebe ne mişkile ye yanî. Ez dixwazim keçik ji ber keçik wefîtir in ji lawik re. Zilam qîma wan nayê. Di wextê me de me gelek zarok danîn. Min bi çar law anî. Min çar qî ser hevdu anî. Bavê zarokê min dinya xira dikir tif keçika ser destê min kir. Got ev çi hûd e wê car di qîzekê bîne a biçûka gişa. Ez çi qeysî qeherîm. Yanî li firqa lawika û keçika erê wek hevdu yî bes welleh bêyî lawik jî nabe. Û zilam qîma nayê bê lawik. Û dizewicin jî dibêm jina min zarok nanî ez ê ji xwe re jinkê bînim. Em dixwazin lawik jî hebin ji bo van keçika û ew jî tewazin tê de hebin. Yanî keçik jî darûrî yî û lawik jî darûrî yî. Ê ji ber keçik mujtemekî şerqî li vê dekê. Wextê birê wan hebe bi kêrî wan tê, tiştek ji wan lazim be karin musade wan bikin. Keçik li ba min adî mir ferq nedikir min ji keçika hez dikir bes wextê çêbû bêdlî zilamê min bû. Min du keçik anîn û bi dû di jî Xwedê Teala cêwî da min yek keçik û yek lawik. Îca kêfa wî hat û ana besî min. Xwedê wan ji ber bihêle bes e. Wala ez ne zû dizewicî me lê mesela keç û lawa bêtir ez dixwazim keç be. Wilo keç bêtir henûn in. Ew bi xwe wek hev e bes ez bêtir kêfa min ji keçika tê yanî ez dixwazim keçik be. Heta sê keçikê min çar jî çêbûn em nedihisiyan ino lawkê min heye ya tune ya wilo bes ê dora mero dibê xwedî hema bidiwe û çima tune yê wilo yanî wek ew ji me bêtir daw dikin dibê bera lawkê we hebe bes yana ebeden rokê ez nehisiyam ino bavê zaroka Got, Çima lawik tune ya bi hemil bib lawika bîn. Bilekis ez de'w dikim û êw ew de'w nakin rok ji roja. Û ji bo keçikê min jî hema sibê mero serê xwe deyne. Dixwazim birak wan hebe yanî sened bi ji wan re pişta wan bi. Mê me ez dibêm eva ya hediyak ji Xwedê yê wexta yekî ew jina xwe ji hevdu razî bin tedî bi hevdu zaroka ji wan re çêbibe eva hediyak ji Xwedê yê gerek mero pê razî be û li gor me'lûmatê min û cam û bavê min dibêjin Divê keçik bêtir li bavê xwe miqate ne û lawik bêtir li ca xwe miqate ne. Îzen divê merov her dua razî be. Halatê şehs jî hene. Yanî ev zarok sibê mezin bibe guh nede wan, ev jî ekîd ser terbiya merov dimîne, ser telîma merov dimîne, ser dan û sendina merov vê zarokê re dimîne çilo merovê xwe dî bike. Ne bi destê merovê, bi destê merov ba ekîd wê gelek xelka wê keçik bixwestana, wê gelek xelka jî wê lawik bixwestana. Di keçikê me hen û di lawkê me henin. Xwey Teala keçik didime wek lawk dime bes xelk dev ji me rû naqerin. Keçik henûn in, em nexweş bikevin li ber serê me nin, ji me ror dikin, me re deri derkê wan li mal dihêlin, pişta me re ji wan rast e, bes mujtemeyê me ew dixwaze lawik. Didin dû lawka. Ê gilawik neyne ji war dibêjin, ji zilama dibêjin dibê jinê we nanînin, giş keçik tînin, hûn ê kê bînin ji bo lawka. Lawik tişkî ji me ror nakin. Va ê me em 11 keçik in. Bavê min kî digiyayê digo jina bîn, jinkê bîn, jinkê bîn ji bo lawka. Bes bavê min got her tak porê keçikek xwe ez nadim deh lawkî. Her keçikek me çêdibû, xwehek me çêdibû bavê min hedîk ji camer dikirî. Va ya ma û ya ma ca lawa li ber dîwara maye û ca xwe avêtinin ev lawik in. Ka keçik ma wilo dikin? Bi rastî însan tu carî têr nabe. Yanî yek heyî dixwaze keşkek jêr çê bi, yek heyî dixwaze lawikek, bes lawikek jêr çê bi hesret e. Û hinek hen dixwazin wa ema bes kurmkek bi welew pûç bi çi bi bes hema dana wek ereb dibên dana ku wan hebe. Yanî vaya însan îşba nabe jî. Ê keçikê wî hebe dixwaze lawik bê, ê lawik hebe dixwaze keçik bê. Emrekî tebîî keçik lawik çi ferq heye? Bileks belkî keçik henûntir in, çêtir in, bêtir li dê û bavê xwe di misteqbel de jî li wan miqate ne, ne wek xorta lamubalî û çî kur divê di meşakilê xorta bêtir in jê keçika. Ez êm yanî ferqiya lawika û keçika berê gelek hebû. Berê kêfa wan gelkî ji keçika re nedihat, ji lawika re dihat. Mala xezûrê em hebqî ferqiya keçika li cem wan hebû. Gi digotin keçik gelkî bi wan nexweş dihat. Bes êm fetra ewil ji bo mala xezûrê xwe hebkî wilo ez min nedixweş dihat keçikê min bes jê pê ve keçikê xwe nedidav dinyayê gişî. Bere ne mehrûm bijî, mehrûmê lawka bijî û ê keçika bijî. Têgihiştin di vê mijarê de bi pêş ketiye û dimîne sedema anîna keç û law bi destê Xwedê ye û bi taybetî ji zilam e.